Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwişk û birayê bi rûmet em îro çend deqa di bin ronaya Quranê de li gora metodên Rebbanî em ê ji we re behsa mijara teblîxê bikiri, teblîxkirina dînê Îslamê ji însanan re. Xwedê Teala dema Adem çêkir û temamê tişt pê da zanîn, ew kir temsîlkarê zaninê, ilmê, îrfanê, exlaqê baş, rêya Rebbanî, rêya xwe nîşanê da wî da û her wisa Îblîsê ku di cenetê de beriya wî hebû ku jê re secde nebir, ew jî ji dergayê xwe avit, kir temsîlkariya, temsîlkarê em bivê pîsiyê, gemariyê, Her wisa exlaqê xirab û pîs însana ji rêya Xwedê Teala dûr bixîne, fisq û fezar û fesad û ficûr û nîfaqê nav xelkê de bela bike. Ji ber wî ev ji Adem eleyhî selatu weselam vir de şerê başî û xirabiyê dewam dike û wê heta qiyametê dewam bike. Xwedê Teala li gora zemanê, zemînê pêxember şandî, însan şandî, kitêb şandî û ji însanan re rêya xwe gotiye. Hineka pê îman anî hatî û geleka ji pê îman nanî çûyî kufr û delaletê. Vêca di vir de divê em li ser metodê em bivê tişta ku Xwedê ji pêxembera re şandî metodê ku pêxembera çawa teblîx kirî dînê Xwedê Teala û çi Xwedê Teala ji me dixwaze divê em van tiştana beriya ku em dest bi teblîxê bikin, beriya ku em ji însana tiştekî bibêjin Em divê em van tiştana berê bizanibin, xwe hazir bikin, hîna dînê Xwedê ji teblîx bikin ji xelkê re. Gava van metodê hanêna, van metodê îlahî ê Rebbanî em nizanibin, vê rêç û şopa pêxemberiyê em nizanibin, li gora wî em xwe bi aqil û hiş û mejî û fikr û raman em xwe amade nekin, xwe hazir nekin, em tişta ku dibê jî wê tu em bê faydekê ji însana re nemîne ji ji karê zêdetir wê zirarê bidî însana, bide mirovan. Ji ber wê Xwedê Teala pêşî pêxemberê xwe perwerde dikir, jê re îlm û hikmet û zanîn digot, hê pêxember radibû ji xelkê ji kafir û muşrikan re behsa dîn û diyanet û exlaqê îslamê û xêr û xweşa roneya dînê îslamê dikir. Mijara me re îro teblîx, teblîxkirin, teblîxkirina dînê îslamê. Çend cure teblîx heye û teblîx çi ye? Gava te got teblîx, teblîx tê çi manayê? Teblîx em bivêjin tişta ku Xwedê Teala ji asîmana ji pêxembera daxistî bi şêwe û şeklê herî qenc û baş merov bigîn ber destê însana ji însana re bivêjin. Yanê bi zimanê xwe Mana tişta ku tu dixwazî ji însana re bibêje, mana tişta ku girîngî û zane girîngî û ehmiyeta ku tişta ku tu dixwazî însana re bibêje, bi zimanê xwe bi em bi behsa mana wî ya herî rast û durist ke. Ev tişta hanê tê çi manayê? Mana vî ya çi ye? Bi zimanekî herî qenc û xweş bi rastî duristî ji xelkê re bibêje. Eva teblîg e. Bi zimanê xwe mana tişta ku tu digin ber destê xelkê bi rastî û duristî bigin ber destê wî. Lê di mefhûmê Îslamê de di mefhûmê Îslamê de girîngî û mezeneya Îslamê bide fehmkirin ku însan hişmendiya xwe û kesayetiya xwe li gora wî ava bikin. Gava tu behsa teblîxê kir, tu bi zimanekî wisa behsa hişmendî û girîngeya mezina Îslamê bike da ku însan li gora wî hişmendiya xwe û kesetiya xwe ava bike. Xwedê Teala li gora zemînê zemanê ewa cihê cihê pêxember şandî, kitêb şandî û ji însanan re gotî li gora vê kitêba hinê kesayetiya xwe Em bê înşa bike, ava bike û li gora viya bifikire, tefekur bike da hûn karibe di dinya de kar û qenc û baş bikin, bi hev re başî û qencî derbas bikin. Gava hûn hat huzûra min, cem min ku hûn karibe fi'l û emelê xwe, karê xwe yê we li dinyayê kirî, em bê hesabê kar û emelê xwe, fi'l û emelê xwe, em bê kar û kirê xwe, fi'l û emelê xwe bi rastî û duristî, bi serfirazî bidin min. Ji ber wî Xwedê Teala ji asîmana ji di. Dînê semawî ji esmana dadikeve ser însana erdê, Xwedî Teala divê çawa em bivêjin kaînat li asîmana, asîman çawa bi rêk û çerxa asîmana çawa bi rêk û pêk bi rêva diçe, divêje hûn li dinyayê mexloqê ku min xuliqandin hûn jî li gora viya bijîn, heyata xwe tetbîq bikin, viya bixwînin ew bikin da ku hûn jî li ax li erdê Bi hev re bi xêr û xweşî di mesela ekonomî, mesela ceza, mesela hiqûq, mesela hişmendiya civakî, her wisa fikr û ramanê mirova, têkiliyê însana, exlaqê qenc û baş hûn bi hev re li ser em ê hîm û esasê herî qenc û xweş hûn bijîn, bidin bistînin, gava hat huzûra min jî hûn kare bi serfazî hesabê xwe bide Xwedê Teala. Ji ber wî Xwedê Teala di Sûreyê Maîde ayeta 67 de ji Pêxember eleyhî selatu weselam re wiha dibêje, Ya eyyuher resûlu, ey Resûlê min, belliğ ma unzile îleyke min rabbike, tişta ku ji Rebbê te daketî, a ku ji Rebbê te daketî, Quran, kitêba min, tu ji însana teblîg bike, bivêje, bigihîn ber destê wan. Ji wan re bi xweşî, bi başî, bi şêwekî herî qenc û baş bikin ber destê wan teblîg bikin. Teblîg tê mana wî ew e. We în lem tef'el, na eger tu viya neke, tişta ku min ji te re daxistî, Quran tu ji xelkê re nebêjî, teblîg neke, fema belexte risaletehu, te risaleta wî, Te wehya wî ji xelkê re teblîg nekirî. Wallahu yasîmuke mînen nasî. Divê tu bizanibi Xwedê Teala te ji însana diparêzê. Yanî gava însanê ku dînê Xwedê teblîg dike her wisa pêxember jî di nav de divê ji tişkî netirsin. Li gora berjewendiyê şexsa, civakê, partiya, seroka, serwera siyasetê dîn kin û dirêj neke, rast û durist bibêje, çi hey wî bibêje. Ji Xwedê bitirse ne ji însana bitirse. Lewra Xwedê Teala pêxember çawa parastî me jî diparêzî. Li digel wî jî pêxember aleyhissalatu vesselam gelek zehmetî kişandî di herba de, di cenga de heta sê heft diranê wî hatî hûrbî di herba Uhudê de zehmetîkî mezin danê. Digel viya Xwedê Teala divêje ez te diparêzim lê divê tu muhafize kim dê tu dînê Îslamê bivêjî. Di vir de em bala xwe didinê Te mubellixê ewil ê dinyayê de gava hatî pêxemberê Xwedê Teala ne, dûr re însanê ku pê wan îman anatî wan dînê Xwedê teblîx kirî. Di vir de divê em vî bizanibe ku yanî gava tu teblîx dike tu ji tiştekî netirse. Ji bo xatirê Tiştekî tê serê te yan jî em bivêjin tu ji wezîfa te digirî yan jî şan û şohreta te ji destê te re yan jî dewlementiya te te re yan jî hinek menfîetê te şexsî aborî ji destê te te re divê tu li wan mêze nek û dînê Xwedê nebî. Tu ji bo xatirê wan dînê Xwedê xitim nek. Vêca sê cûre teblîx heye. Yek divê teblîx xîtabê aqil, mentiq, dil û pejn û hisiyatê mirova bike. Lewra ê ku însan xuliqandî, aqil û dil û hisiyatê însan xuliqandî Xwedê Teala yî. Her wisa kitêba ku Xwedê daxistî Qur'ana Pîroz ew xîtabê vî dike. Xîtabê ruhiyeta mereva dike. Xîtabê kesayeta mereva dike. Lê gava tu bi zanebûn, Bi hişmendî, bi eqlê xwe bi kar neyne, li ser viya nefikire, ji bo xatirê tu bi çi şêweyekî qenc û baş dîn ji xelkê re dika tu wî awayê teblîxê neke, tu wê şexê zanîna xwe a kêm, em bê fikra xwe em bê kurta nuqsan, tu wî dike malê Îslamê ji bo xatirê ku Xwedê gireve tu ji xelkê re Îslamê divê, tu Îslamê navê, tu karê nadî însana, tu zirarê didî însana. Ji ber viya divê tişta ku tê teblîxkirinê, metod û şêwê tê teblîxkirinê me em bivêjin xîtabê aqil û dil û mejû û mentiq û em bivêjin hisiyatê însan re bike, ewatifê însan re bike. Bi awayekî din mirov dikare bivêje aqil, mentiq û pejn û hisiyatê însan yanî duygu ve düşünceyê însan a sê deriyê vekirî ne, meriv di rêya wan deriya de Dikare dînê Xwedê teblîx bike, kesê ku godarî kir jî divê wê teblîxê ew teblîx wan têr bike. Dema bi hişmendî, bi zanebûn, bi aqil, bi hîkmet tişt hat gotinê, em bivêjin ayetê Xwedê Teala xîtabê ruhiyeta mexlûqê Xwedê Teala dike, hevdu têr dike. Lê gava em li ser viya nefikirin, hişmendîkî baş, aqlekî baş, zanînekî me tune be, wê şaxê di şûna di ciyê karê de em zirarê didin însanan. Xwedê Teala li ser viya ji Pêxember aleyhîsselatu weselam di sûreyê Yusuf ayeta 180 de wiha ferman dike, Qul bivê ya Muhammed, Hâzihi sebîlî eva riya min e. Bê eva riya min e. Ed'u ilellâhi ala besîretîn. Ez însana bi zanebûn, bi hişmendî dawetê Xwedê ve dikim. Ena we men tebe'enî. Ena we men tebe'enî. Ez û digel kesê ku li pey min e. Tabi'ê min bûne, bi min îman hatine. Em bi besîret. Basîret erebî de heye û nezer heye. Nezer mane ew dîtin. Mesela te eva berçavka dît. Lê basîret ew e ku tu bi kûrî hûrî li ser viya bifikire. Ev çi çêbîye, bi çawayî çêbîye. Yanî besîret ji nezerê pir kûr û hûr û dûr divê tu bifikire. Lewra di Quranê de Xwedê navê nezer heram e, Xwedê navê besîret heram e. Divê beserê xwe bigire. Em bi besîret heram e. Ku li jina mêze bike, jina divê besîrê xwe bigire, çavê xwe bigire ji mêr re dibêje. Divê ji we subhanallahî ez Xwedê Teala ji sifetê nuqsan û em bê bêrî, nuqsan û kêm bêrî dikim, pak û bêrî dikim. We ma ena minel muşrikîn ez ji muşrika jî ninim. Ha, di vir de Em bivê cewherê vê mijarê ew dike besîr, gotina besîret e. Lewra besîret tê mana bi zanebûn. Her wisa elmê te hebe. Gotinê herî nêzî aqil aqil be. Delîl û îsbatên em bivê pê bawerî weranînê. Li gora em bivê rastiya jiyanê, li gora hisiyatê însan, li gora em bivêjin pedagojiya însan, li gora psîkolojiya însan. Lewra gelek ayet ayet hene xîtabê psîkolojiya însan dike. Xîtabê em bê nefsê dike. Li gora nefsa ku însan pê tatmîn dibe. Bi vî şeklî Xwedê Teala ji pêxember re dibêje tu ji xelkê re bê ez we dawetê dînê Xwedê dikim. Yanî zanebûneke Ku gava qise dikir xîtabê mentiqa me re dikir, xîtabê aqilê me re dikir, xîtabê dilê me re va dikir. A yekem ev bû ku çî a yekem divê ji teblî xîtabê aqil, hiş, mendû dilê hiş û dilê me re bikin. A du da divê kesê teblîx dike ji xeynê em bivêjin ji însana ti tiştekî nexwazin. Rizaen lillah be ji bo Xwedê be. Xêrekî, bêrekî, perekî, meaşekî, ucretekî ji insan re nexwaze. Ji bo xelk jê re bê mala te ava jî em bivê jê re rêz û hurmetê bike heta wê jî nexwaze. Tu tiştek ji insan nexwaze tenê xêr û em bê xelata wî divê li ser ewê Rebbê ku ew xuliqandiye divê li ser wî be. Gava were bi teblîx Çawa dike menfeeta wî heye, em bê mile jê îstîfade dike fayde dide meriva. Wê şaxê tesîreka mezin, bandoreka mezin li ser însana dike. Gava tu ji bo pere her televîzyonê, tu programekî televîzyonê de çêke, di medya de çêke, di rojnameyekî de çêke, di konferansekî çêke, tu pera bistîne, ji xwe te ruhê wî stand, te cewherê wî stand. Tê de xêr û bereket namîne kî. Lewra tu ji bo pera dike. Çima pêxember bi ser ketine? Pêxembera Ji ber gotinê ku bivêje ya qewmî sûreyê em bivê Hûd, sûreyê Hûd ayeta 51ê, Xwedê Teala dibêje bivê ya qewmî la es'elukum aleyhî ecra. Ez tu ji got ber em ê xîtaba min, teblîxa min, tiştê ku ez ji we re dibêjim, ez li ser vê tu ücretekî, xêr û xelatekî, heqekî ji we nexwazim. În ecriye illa alellezî fatarenî. Tenê xêr û bi mukafata min li ser ewê ku ez xuliqandim. Ew xaliqê ez xuliqandim mukafata min xêra min ez ji wê dixwazim. Efela taqîlûn erê ma hûn aqil nagirin? Ha di vir de şertê duyemîn divê tu tiştek ji kesî naxwazin. Tu tenê ji bo xatirê riza Xwedê be ku xêr û bereket di wez û nesihedê te de be. Ê sisiya wezîfa pêxember e ew bû ku tenê teblîx dikirin. Gava te teblîx kir, divê tu li bendê ne bi xel hema te kev serê wer destê te paçik wer hîdayet û bê îmana ne tu wer ser terîqata te cemata te. Ewa tişteka şaş e. Tu pêxemberekê li bendê nebîye. Divê teblîx tu bike hîdayet û hatine seriya rez li hember Xwedê li hêviya Xwedê were hiştinê. Xwedê kî bîne hîdayetê tîne hîdayetê, kî neyne hîdayetê neyne hîdayetê. Navê ku tu em bibê li benda netîcê be. Netîce bi destê Xwedê lê ya muhîm ji te ew e ku tu teblîxê bike. Li ser rêç û şopa pêxembera tu teblîxa herî qenc û baş bike bi hikmet û bi zanebûn û bi qencî û bi başî ema însan paşê çi qerara xwe dide bira bide. Gava te dînê Xwedê ji xelkê re got, got got îşaret tu vê sorê îşaretê divê ya em bivê îşaretê pirsê di serê însan de dihêle. Ro hebe, sivê hebe, du sebe, mehekî bi salekî din bi, însan îlla ev gotinê te tê bîrê, lewra te pir bi hişmendî, bi aqil, bi zanebûn te dînê Xwedê jê re gotî, bandorekî lê kirî wê îlla rojekî li te vegere. Ji ber viya Xwedê Teala divêje, Sûrê Nehl ayeta 125 divêje, Ud'u ila sebîlî rabbike bil hikmetî wel mew'izetil hesenetî. Wecadilhum billetî hiye ehsen. Bala xwe bidê. Di vir de ji Xwedê te re behsa sê hîmê em bivê, sê hîmê mucadelê dike, ê ê dawetê dike, ê teblîxê dike. Divê tu wan dawetê rêya Rebbê xwe bike bi hikmet, bi hişmendî, li ser besîretê, bi aqilekî, bi fikrekî ku em bivê xîtabê ruhê te însana bike. Her wisa mew'îzê hesene. Di waz û nesîhetê te de hikmet hebe, xêr û bereket hebe. Gotinê herî qenc û baş tu xelkê ji xelkê re bê xelkê hemêz bike ku gotinê te xelkê em bivêjin herçpêlê neke, ji te nereve, dilê xelkê bikire. Gunê te bi xelkê were, ne tu xelkê heqaret bike, wey minafiq, wey fasiq, wey nizam çi. Tu ne bi însana re mucadele bike. Tu bi Em bivê çi bi mîkrobê re bikin. We cadîlhum bîlletî hîye ehsen. Bi wan re bi ya herî qenc û başî tu wê mucadele bike. Tu terî doktor tu nexweş î doktor bi te re mucadele neke bi mîkrobê re dike bi nexweşiyê re dike. Gava însanekî li gora te ne rast be eqîde wê ne saxlem be ne misilman be nave tu jê re bê wey kafir wey minafiq wey araqxor wey nizanim çi gunehkar nexêr. Tu wî hemêz bikir, jê re bivêjî bi şêwe û mucadela herî qenc û baş divê tu pê re mucadele bikî. Evan sê metodên em bê me behs kir ê teblîxê ne. Înşela di wezê pêşa me de, di vîdeoyê pêşa me de îca em behsa cûreyê hîmê ku teblîx ser hatî kirinê Quranê em ê behsa wê bikin. Silav û rêz û hurmet.